Zanîngeha Kobanê îroj bi daxuyaniyekê ragihand ku xwendekarên di pêvajoya şoreşê de navber dane xwendina xwe û tevlî xebatên Rêveberiya Xweser bûne, dikarin xwendina xwe temam bikin. Di daxuyaniyê de hate gotin, Zanîngeha Kobanê têkildarê qebûlkirina xwendekaran û dayîna bawernameyan biryarên nû girtine. Zanîngeha Kobanê di daxuyaniya xwe de diyar kir ku di tevahiya beşên zanîngehê de ji bo xwendekarên xwendina xwe di nêviyê de hiştine û niha di saziyên Rêveberiya Xweser de cih dikirin, derfeta temamkirina xwendinê were dayin. Her wiha hate destnîşankirin ku li gorî şert û mercên karê saziyan wê mafê xwendinê bidin xwendekarên di saziyan de û dê rojên în û şemiyê wekî rojên dewama zanîngehê diyar bikin. Rojhilatê Sûriyê, xwendekarên Rojavayê Kurdistanê ji ber ku bi rastî bê guman derfeta xwendinê wê li gorî şert û mercên ku niha ew xwendekarina niha tê de kar dikin, li gorî şert û mercên karê wan bê were eyarkirin. Ji bona meselê dewamê wê bi awayekî taybet were destgirtin. Roja înî û şemiyê wê dewam hebe ji ber ku ewna li ser kar in. Bê guman tensîq bi Rêveberiya Xweser re jî li ser vê hate kirin û wana jî ev yek piştgir kir û destek kirin ta ku dikanibin asta akademîk a karmendên xwe jî bi giştî bilind bikin. Li ser vê esasî em li vê derê niha vê yekê radigihînin û di demeke herî nêz de jî wê hûrguliyên vê yekê, tefasîlên wê bi giştî wê li ser malperên me bi awayekî fermî werin belavkirin û wê dest bi tomarkirina a xwendekaran were kirin. Bêguman gelek pirs wê di mêjî xwendekaran de hebin. Hinek xwendekar hene ku beşê wan hal cem e peyda nabin, nayê dîtin.